Ne tenê pispor û zimanzan û şînwar hêjana mirov xalên veşartî di jiyana wan da diyar bike. Lê hezkiriyên cade û kolanên bajarê xwe jî hêjana mirov taybetmendiyekî bide wan. Çaxa ku mirovekî bi dehên salan dikanekî de bimîne û hewl nede ku rûdemên dikanê bi guhortina ku di bajar de xuya dike biguhore. Zêdan Mistefa zaroktiya xwe de di dikaneke taybet bi nûkaranîna fener û vaporên xirabe de kar dike. Zêdan mêvanê xeleka me ya goşeya zanyariyên veşartî ye. Wê ji me re weke ku bi sedan berojên ji tenî û tarî paqij kiriye, wê goşeyên spî ji reşbûna dikana xwe ji guhdarên Hêvî FM re eşkere bike. Destpêkê em xêrhatina te dikin. Seçava Hedeb dixir selamet seserî min. Tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM xwe bide naskirin? Zêdan Hesen Mihemed ji gundê Tabkê me. Ev tê heye 20 tixriben 25 heta 3 sal e ez li bime xelkê bajêr û em vî şixulê hatikin. Destpêka te hate bajêr te çi kar kir? Xwedê min tu kar nekirî illa ev senetê he. Illa ev senetê he min kar kiriye. Tu di vê dikan de tu çi diçêkir? Xwedê tiştê mala te çi vem çêdikin? Sitlê mast yê gunda, sîtlê cila yê balavê, bijim te bapurê gazê, berê luks hebîn beriya kehrib welê zehf çêbê me luks çêdikirin ew luks neman. Niho bapurê gazê pişkî hê alim hê cane istemal dike sebebe gaz qut bûye giran e û em deriyê dikana çêdikin em sopê tepiga em çêdikin yê kevin û sopê mazotê em miselihên surat cîhazê wa dixeyrênin yanî çi tişta talebê mala em jora pêk tînin. Ev dikana te tê de gelekî kevn e. Ev dikan belkî çend însan jê hatine guhertin û çûne sefirîne emrê xwedê kirine ez yê dawî me ez yê dawî me. Yani belkî ev zêdeyî sih sal 27 sal tê helvêt. Ev berê kerpîç bî kerpîç cîranê me xira kir tadarî li hate kirin rabî yê yê xwe yê dikan ne tê niho tê ez kirê me yanî yê tê de kirê got melak got vê te em ê blok mal de ava bikin. Got ewa mirinîn çon belediyê hikûmet hat Rabî got gotî meseln cihê risqe çena bê pê xira kirin. Rabî emir anî blok mal da lê kirin û hêserê wê heriye û darin bes blok yanî em tu destê tirîne baş. Destpêka te te dest vî karî kir emrê te çiqas bû? Xwedê ez bijim kî 15 sal e ez hatim heta niha. Xortik bajar bî nevî rehma Xwedê Ebdurezaq ez ber destê wî elimîm û rehmetiyê Zirbabê min ew jî têde vê de şixulî ez ew ew êk re şirîk bîn em ber destê we elimî ne edîb hebî edîbê dûnzirmeçî em ber destê we elimîn sopa yek hebî digotin Gebro Sefar niho sefirî çû Swêd emrê Xwedê kir em ber destê wî jî elimî me ew jî dîtiye yanî çap ji meelim vê dim dîtin ez ber destê we mame. Sîtlê cila sîtlê cila yanî bî teqo reqo teqo teqo reqo lê me dikir ew ew loh danî me qusandî me difesilandî me binî li wa dan me çembil li wa dan xelkê yê gunda Ji bala re bala vê re beriya xesale wê lê zehf bin. Deriyê dikana nû gam çêdikin nû ka ew model çêbûye. Ve nû yanî melim ji Qamişlo tanîn ji Helebê tanîn niho em çêdikin ser destê xwe vê dê pêk tînin. Bapurê gazê bîn ya dema berê luks bîn ev tiştê welê yanî. Firax spî dikirin firaxê sifir. Misin yê gelek mal hebîn heta kevçî xwarina wa kevçî nihas bîn me spî dikirin. Spî dibî. Mesela ew ew nihas yani ji ewil de bijin pîroz e. Yani nihas kirbon nagire nihas paqij e. Kwîr hebî kwîr me spî dikin me destê we bîn celat kirin asîd lê dikirin sifir pê celat kirin sor dibî qezîr lê dikir û pambî lê da neşadir ev dermanê wê ye. Ev gelek koçeratê me hev tatin xwe yê xwe yê pes Ev sîtlê sîtil tanîn sifir bîn. Mesela bîkon 20 salat mare xweyî kerbon, qere, şîr, xwarin, xwarina dawata ya taziya dikirin. Diman welê lewitî nîka me germ dikir tê bîra min û asîd lê da ew qereş hat xwar û nîkanê çalik welê zawî hat kolandin. Kuçê kuçê wekî destara digotin wekî zixora lê dikirin tatayîn erdê pê lê dikirin û xwe dibirin tanîn heta sor dibî jî sor dibî nikan didanî ser agir kwîre û nika germ dikir û nikanê nişadir nişadir hûr heye wekî xwe ye tavêtê û qezîrê lê da pambî xwe lê da spî dibir spî dikir yanî paqij derdiket. Niho vi deme ev kare hê berdewam e? Nema nemaye nemaye. Êdî kes Kes yanî ew ew firaq xwe nemane. Êdî ew însanê wa firaqa istemal ke ew însan xwe nemane. No alem ketê pay şûşa, pay kroma, pay tiştê were. Yanî ew ew pezê mayî jî kêm hene. Kêm hene. Niho karê we piçikî zeîf bûye? He temen zeîf bûye. Zeîf bûye ew kar Nemaye bes niho yanî bêhtir derî dikana hene em ji xwe çê dikin. Dikan zehf bîne. Mesela her çend roja min derî dikana dişkin em ji xwe rasolê wa çê dikin. Em deriyê nih siwa dikin. Mesela qesirê din ava kirin. Li hara alemxanî xwe xira dikin. Dikana ava dikin em ji xwe deriya li wa din. Yanî elhemdulillah şixul baş. Belê ev vi demê dirêj da de ev kare kir. Ev kare te kêfa xwe kir te yanî hezkirina vi kare dilê te de heye? Xwedê niho yanî gelek cara min min xwest wele dev ji berdim bes min nikarî. Ez çend cara wele min zarok birin çûm Şamê ez devî şixulê berdim şixul şixulê rehet bistînim min nikarî. Sebra min nehat. Ez carî vegerim ser şixulê xwe. Yanî ez niho ez roja îna em mînim mal kotek sebra min tê. Ez têm dikanê ez rehet im. Wele nefsiyen ez rehet im. Yanî yê elimî dikana û senaet ew nika dev ji berdê. Ez nikarim. Yani ez nikarim. Bica niza dema pêşde kaçım era şevin zam. De başa gele saata ta xoş. Seçava serê min. Gelek spasiye te Ya ehlu selam seçava xêr selam serê min. Darên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji goşeya zanyariyên veşartî ta xeleka kadî hîn bimînin di xêr û xweşiyê de.